Belê ev mijara giring û mijarek giring li tevayiya cîhanê ye, her wiha li Kurdistanê jî bikaranîna sosyal medyê ji alî zarokan ve em di li gel Doktor Zahid Samî Mihemed, mamosteyê zanîngehê û pisporê dêrûnnasî û geşedanê vê mijarê bigirin dest. Dem baş Doktor Zahid. Doktor niha Em rewşekê bigirine desta zarok yan mobayla wan heye yan jî mobayla dê û bavê xwe birayên xwe digirin û dest pê dikin dikevin sosyal medya de gelik malperan de ev yek çi bandorê li zarokan dike destpêkê de wê ji te bigirin. Demê we û hemî bînera baş. Helbet sosyal medya bûye babetekî serinçrakêş û giring. Her ji demê peydabûna wê giring bî û giringiya wê diyar bî ku çend zî berbelav bî di nav cîhanê de û hemî texûçîn bi xwe vegirtin û zarok jî ew texûçîne ne. Yek ji wan texûçîna ye. Helbet Mirov wextê mezin dibitin, wextê mirov em bêjîn serbora derbas dikir, tişta baş fehm dikir. Belê li zarokîniyê yanî ew kartêkirina ser zarokî dikitin, hêşta serbor nînin, hêşta zanyariyê dirist nînin, hêşta em bêjîn têgehê dirist çênekirîne. Helbet heke tişt ne di wextê xwe de bit, îhtîmala kartêkirinê di nerînî pitir hebin şêt erênî. Li vêrê dimîntin rolê deybava wan a. Ev babetê henê yê yanî yê sosyal medyayê bî beşekî mezin ji perwerdekirina zarokan her ji yê biçîk hatiye. Li wextê em seh kine zaroka ku ji yê yek salî an hinde car kêmtir hinde car du salî sê salî deybavê wan a mobaylê dikin dest wan de an wan a bijî dikin pê mit dikin. Taban ji bilî em bêjîn xirabiyet wê yê eşî'eyê yan yê em bêjîn ew ronahiyê jê diçin û çavê wan ew kar dikin nê dikin an jî ew deng û tiştê tirsê tê de heyn. Wel wana dikitin ku pitir pê ve bên girêdan pitir hizrana pela te bibin. Ji ber hindê di nav mobayla de ku û nav babetê di sosyal medyayê de xweşiyekê tê de hey ku gelek babet tê firetewerê tê de hey, gelek tiştê serinçrakêş tê te kêşan û gelek deng û şêwazê mûsîqa û şêtwasê tê de hey, zarokî bi xwe ve girê didin. Hindî biçîktir bitin, hez kit pitir tiştî pê ve bê girêdan dubare bikin. Ew heta welê têtin, bi wî amrazî ve tê te girêdan ku Ew amraze yê daxwazê tu têr dikit, pêdivê tu yê em bêjîn yê dizanînê yan jî yê dîtinê bi wî welê dikitin ku gel da bijî. Doktor niha gelek caran Doktor gelek caran zarok zarok gava ku bi mobayle, bi kompûterê, bi laptopa ve mijûl dibin, bi iPadê ve mijûl dibin, ew şer, şidet, Her wiha dikarim bi riya sosyal medyayê li gel kesê ji wan bi emir gelekî mastir bikevine peywendiyekê de. Yanî metirsiya van tiştan li ser zarokan çi ye? Di wê derbarê de ger nirxandina te bibe. Belê. Dîtina min û piştî min bi xwe jî hindek vekolîn li ser kirîn, bes min ser genca bi tirkirin. Ev babetê tenê ew ê serinçrakêş yê di nav sosyal medyayê de an nav babetê di mobaylê de çi yarî bin çi em bêjîn tiştek live bin wextê wan tişta dibînitin wextê wan tişta ew dikit tiştî serinçrakêş bûyî tê de diyar dibit ji renga û ji livîna û ji peyva û tiştê seyr zarokî divê tişta kom bikit lêk bikit fehm bikit. Vêca her hindî muhawelet kitin fehmayê bikitin muhtacî dubarekirinê ye. Ber hindê hez kitin pitir destî de bitin pitir bizantin çi çêbî çi çênebî û ev helbete cihê hindê ku hindek madê kîmyayê yek mêşkî de heyn têne havêtin ku ew welê kitin yanî pê pê ve bête girêdan. Hindek ji wan yê dixweşiyê ne, weke em bêjin sîratonîn e, dopamîn e, ev çê tenê di nav mêşkî de ye teyn ku her lextekê an jî her mijarekê tê de hebitin xweş bitin, hez ke dubare bitin û lê bigerin. Û eva we dikitin peywendî tu hêdî hêdî gel dorûbera lawaz dibin û bi wî amrazî ve tête girêdan. Û helbet ez fêrbûna zarokî pêtivî dubarekirinê ez di her vê bêjim hewl dit her tişta dubare bike da pitir bigire da da ramanekê jê bînte der da tiştekê jê tê bigehe. Doktor min dixwest Doktor Zahid em Doktor Zahid çareseriya vê mijarê çi ye? Erkê dê û bavan, erkê dibistanê, erka hawîrdorê divê çi be ji bo çareseriya vê pirsgirêkê? Heke em bizanin kartêkirinê tu çend ziyanê tu yê mezinê tên ser zaroka û dayva jê jê fehm bikin û bizanin ez bar nakim kesek bihêltin berdewam ew amraza destî da bikin. Ew keyfa xwe ser bigerit. Ew peywendiyê tu wek te amaje pê kirî gel yê biyanî xuyaniya çê bikit û belkî ne li wî astiya an fehma wan tiştan nakitin. Hindek cara têne îstîxlalkirin ku hindek dîrasata me heye dibêjtin yanî em bêjinê teheruşa cinsiyê tê de heye, teheruşê yanî yê neşirînê tê de heyîn gelwana û dibine sebeb ku bine zehiyet hindek xêzana de di nav hindek xêzana de û ev arîşe hindek nav civakê de peyda bî. Çareserkirina wê pêtivî gelek layana şûl bikin ser. Êk ji wan a dîtina min filterkirina babeta bo temena gelek muhîm e û diviya kontrol ser bête kirin. Ya di wê deybab bizanin yanî kontrol bikin biçîke xwe xaseten biçîk heta sê salî nîvê çar salî vê destî de ne bi rastî. Her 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 lazim nêzîk nebitin. Wextê nêzîk jî bibit bû mawê 10-15 deqa bit bû tiştekê fêr bibit, vê tiştekê perwerdeyî bit, tiştekê mebestdar bitin, jê bi xwe jê wergirit ke ziman e an jî hindek şêwazê peywendiyan in bi xwe yanî bin çavdêriya deybaba û mezina ve bitin û mamosta ve bit. Ji wî temenî û meztir erkê biçîkê hênşê bidine wana ser wê kar bikin û piştî hîngê bêne vemirandin yanî êdî Kontrol ser ewî amrazî bête kirin ku êdî neşê bişte babetê dî de yanî ev e programsaz şên van tişta bikin û şên harî wan bikin. Belê spasiya te dikim Doktor Zahid Samî Mihemed, mamosteyê zanîngehê pisporê derûnnasî û geşedanê Zaxo tu li gel me.